Em weke Komîna Film a Rojava niha li bajarê Amûdê ne. Ji bo bîranîna şewata sînema Amûdê û ji bo ku diyarî giyanê wan zarokên ku jiyana xwe ji dest dane, wekî projeyekê ku em dixwazin saloneke sînema li bajarê Amûdê ava bikin. Em dixwazin ev bûyera ku hertim êşekî di bîra gelê me de mabû vegerînin û biguherin weke Kêfxweşiyekê têxin dilê gelê xwe û zarokê xwe, bi hunera xwe ya sînema em careke din ê zindî bikin. Ji ber wê jî banga me ji bo hemû hunermend û sînemagera ye ku werin em bi hev re saloneke sînema li Amûdê ava bikin. Wir stehen hier in Amude zusammen mit Mitgliedern der Filmkommune Amude. Hier wird das Kino wieder aufgebaut, das vor Jahrzehnten durch einen Brand zerstört wurde. Wir solidarisieren uns mit der Gemeinschaft und der Gemeinde und unterstützen gerne dieses ähm, kulturell sehr wichtige Projekt. Spas. Her bijî Kurdistan, her bijî Kurdistan.